Hemal. Bi siwarbûna taksiyê re me cihê em biçinê ji şofêr re got. Camêr yekser pê li gazê kir û ket rê. Rêya me kurt bû lê şofêr xwe negirt û diviya bû bi me re dîwanê bigerîne. Hinga wî fêm kir ku ez û hevalê xwe kurd in, axînek anî xwe. Bi dengekî nizm got, Ez nizanim çi bi me hat. Berê cudahî di navbera me de nebû û em hemû yek bûn. Ez û hevalê xwe li paş şofêr rûniştibûn. Carekê jî berê xwe nezîvirand û li ser milê xwe re li me nemeyzand. Hakimê dîreksiyona xwe bû, berê wî li cadeyê bû û ştexaliya xwe didomand. Got ku wekî îro tê bîra wî, dema ew zarok bû, jineke kurd di mala wan de hem dayîn û hem jî xizmetkara malê bû. Wê dayînê birayê wî yê piçûk wekî kurê xwe xwedî kir. Wan tu caran cudahî nekirin navbera xwe û dayînê. Li gor got, baweriya dayika wî ji xwişk û mirovên xwe bêhtir bi wê dayînê dihat. Şofêrê me yê ku diyar bû rêyên Stenbol wekî kefa destê xwe dizanê, kesereke dî anî xwe. Behsa wextê bavê wî xanî çêkir û jêhatîbûna karkerên Kurd ê înşaata wan kir. Digot heke ne ew karkerên Kurd bûna wê meh û an jî sal derbas bûbana heta hinek kesê dî bikariya çêkirina xênî biqedînin. Şoforê me yê bi temen piştre jî behsa hemalekî Kurd ê herdem bapîrî wî barên xwe bi wî didan kişandin kir. Li gor gotinên wî ew hemalê Kurd di taxê de hemalê herî bi quwet bû. Bapîrî wî jî tu care nedigot ev hemal Kurd e û barê xwe sirf dida wî. Hema bêje em êdî gihabûn cihê em biçinê. Min hew dît careke dî jî keser anî xwe. Dîsa bêyî li eynî yan jî li ser milê xwe re li me binêrê bi dengekî kurd got, Ez nizanim çi bi me hat. Berê cudahî di navbera me de nebû û em hemû yek bûn. Bi rawestana taksiyê re hevalê min got, Erê, kirasê xulamiyê û hemaliyê êdî li me teng e. Bi wê gotinê re şofêr bi reflekseke wekî biveceniqê di cih de di eynikê re li me nêrî. Me heqê rê da, deriyê erebê vekir û em derketin.